Li gorî amarên saziya statîstîkê Tirkiye li gorî salek berê kirîn û firotina xaniyan li tevahiya Tirkiyeyê sedî bîst û pênc kêm bû. Par jî ev rêje ji sedî bîst û şeş kêm bû. Ji ber vê yekê kirîn û firotin li gelek bajaran heta sedî heftê jî daketiye. Li gorî avayîsazan Ango Mutehîdan li bajarên Kurdan kirîn û firotina xaniyan ji sedî not daketiye. Di ser de buhayê kelûperên avayîsaziyê jî ji sedî bîst û neh bilind bûye. Ji ber ku barê avayîsazan giran bû, tenê li Amedê 400 avayîsazan projeyên xwe dan rawestandin. Li bajêr 12,000 karkerên avayîsaziyê bêkar man. Ji sedî sed li vir îşa sekiniye. İşçi giş boş, işçi perişan kan işçi ku dare. İşçi gora wî ewkê belkî 10,000 işçi li vê dera dîşata da şolîn. Li cem me 180 100 işçi şolîn ana li cem me 5 heb işçi me nemaye. Yani işê me qediye da. Ji ber kêmbûna kirîn û firotina xaniyan di nava salekê de li Amedê 300 emlakvanan kargehên xwe girtin. Hin emlakvan hene ku mehê xaniyekî jî nikarin bifiroşin. Ehmed Kurt Domuz jî yek ji van emlakvanan e. Piyasa tune yani müşteri tune bile. Sekini yani kostek. Yani iş doş nabe hemu em eval ve deri esnafın zane. Yani inancın olsun peki insan hey nikan nam bir malakı yani. Esnafı iş nabi yani. Na. Hani nayfrotan. Xelkê Amedê sedema bingehîn a rawestina lêkirin, kirîn û firotina avahiyan, bilindbûna faîzên krediyê dibîne. Ana kes nika xaniya bistîne. Yani xaniya buhane. و aynı fiyatlı disa millet nikare bigire çünkü faiz kredi pır zede bune. Cazirde bir nikare bistîne. Yani durumê me ne başin. Li bajarê Amedê ji sala 2007 heta 2014 salane derdora 20,000 xanî dihatin lêkirin. Lê niha li bajêr tu hîmekî lêkirina xaniyan jî li ber çavan nakeve. Li Amedê bi sedan erseyên bi îmar û îfraz hene ku ji bo lêkirina avahiyan hatine terxankirin. Lê ji ber qeyrana aboriyê yek bi zimanek jî heta niha lê nehatiye xistin. Betalbûna van kepçeyên avayîsaziyê jî nîşaneya herî berbiçav ya têkçûna sektora avahiyan e. Maşallah dekek Rûdaw Amed.